Dema xweş be bînerên hêja îro hevdê Kanûn 2021 bûyer û geşedanên sereke yên li seranserê cîhanê rû dane, em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş be bînerên hêja Wezareta Karên Derve ya Dewletên Yekbûyên Amerîkayê rapora terorê ya sala 2020 an eşkere kir. Di raporê de Tirkiye weke çavkaniya terorîstên biyanî yên li Sûriye û Iraqê jî hatiye binavkirin. Her wiha tê gotin ev terorîst axa Tirkiyeyê weke navenda derbasbûnê jî ji bo xwe bi kar tînin. Wezaretê careke din bang li dewletên peywendîdar kirin terorîstên xwe yên li cem Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê jî werbigirin. Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê rapora terorê ya sala 2020 an eşkere kir. Di raporê de çeteyên DAIŞ'ê yên li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê girtîne tên bibîrxistin û xemsariya hêzên cîhanî wiha tê rexnekirin. Di rewşa heyî de bi hezaran terorîstên biyanî yên ji Ewropa û Iraqê li cem hêzên Sûriya Demokratîk girtîne. Her wiha bi dehhezaran endamên malbatên van terorîstan jî li kampan tên ragirtin. Qesede bi tena xwe ne xwedî wê hêzê ye ku heq ji van terorîstan derkeve. Lewma pêwîst e dewletên peywendîdar welatiyên xwe werbigirin. Di rapora terorê ya sala 2020 an de rewşa dewleta Tirk jî wiha hat pênasekirin. Tirkiye ji bo terorîstên biyanî yên li Sûriye û Iraqê hê jî weke navendekê çavkaniyê ye. Di ser Tirkiyeyê re ev terorîst derbasî Sûrî û Iraqê dibin. Her çi kesê dixwaze beşdarî DAIŞ û tevgerên din ên terorîst bibe, berê xwe dide Tirkiyeyê. Dîsa kesên ji van rêxistinên terorê vediqetin jî ji bo vegerê axa Tirkiyeyê bi kar tînin. Di raporê de rewşa Tirkiyeyê ya piştî hewldana bi navê derbeyê ya sala 2016 an jî wiha tê bibîrxistin. Bi îdiaya ku peywendiya wan li gel Cemaata Gulen hene, ji sala 2016 an ve 96,000 kes di zindanan de ne. Her wiha 1500 saziyên civaka sivîl jî hatine girtin. Bilê ji lîderên welatên Yekîtiya Ewropayê piştevaniyeke tam ya ji bo Ukraynayê hate dayîn. Lîderan di civîna xwe ya dawî ya sala 2021 an de Rûsya ji ber tevgera wê ya li sînorê Ukraynayê hişyar kir û got, Di rewşek ya êrîşê de wê cezayên tund li ser Moskowê werin ferzkirin. Yek ji van pêkanînan jî dibe ku girtina xeta gazê ya Nord Stream ya duan be, bi vê yekê re jî Ewropa wê derbeyeke giran li aboriya Rûsyayê bixe. Doh civîna dawî ya lîderên welatên Yekîtiya Ewropa li paytexta Belçîka Brukselê pêk hat. Lîderan bi rengekî eşkere hişyarî dan Rûsyayê. Lîderan piştî civînê daxuyaniyek parve kirin û gotin, Êrîşa hîn bêhtir a leşkerî ya li ser Ukraynayê wê encam û maliyeta xwe mezin be. Pêkanînên ku bi hevkaran re têne koordînekirin weke mînak hatin nîşandan. Hate ragihandin ku bi cihkirina leşkerên li ser sînorê Ukraynayê ji aliyê Rûsyayê ve û aloziya ku gotinên êrîşkar rû daye divê tavilê ji holê bên rakirin. Yekîtiya Ewropayê piştgiriyeke tam da serwerî û yekparebûna xaka Ukraynayê. Serokwezîrê Alman Olaf Scholz û serokên din ên dewlet û hikûmetan eşkere nekirin ku kîjan pêkanîn dikare bêne ferzkirin. Li gorî dîplomatan, pêkanînên li ser şîrketên dewletê û kesên nêzî Serokdewletê Rûsyayê Vlademîr Pûtîn mijara nîqaşê ne. Rawestandina xeta gaza xwezayî ya Nord Stream du a ji Rûsyayê diçe Almanyayê û derxistina Rûsyayê ji sîstema dayînê ya SWIFT di nava alternatîfan de ne. Her wiha li ser Belarûsê û krîza koçberiyê jî biryareke derbasbûnê ya krîtîk hate dayîn. 27 welatên Yekîtiya Ewropayê destnîşan kirin ku ew dixwazin piştgiriyê bidin vegera mirovên li Belarûsê asê mane û dixwazin sînorê derve yê Yekîtiya Ewropayê biparêzin. Bila em bi Lîbyayê dewam bikin. Lîbya dixwaze êdî ji kabûsa deh salan ya şerê dawiyê xelas bibe. Ji ber vê yekê jî li Lîbyayê wê hilbijartineke giştî pêk were. Ji dema diyarkirinê ya hilbijartina Lîbyayê re tenê dî nêzî hefteyekê de maye. Lê. Hem dosyeyên namzetan û hem jî rewşa aloz ya li Lîbyayê rê nade ku hilbijartina 24 ê Kanûnê ku pêk were jî bi awayeke serkeftî pêk were. Ji sala 2011 an ve ji ber şerê navxweyî Lîbya her di rojeva cîhanê de ye. Piştî deh salan ji vê rewşa aloz, plan ew e ku 24 ê vê mehê hilbijartin pêk werin. Lê hem dewamiya aloziyê û hem jî rewşa hîn namzetên serokatiyê radixe ber çavan ku ne pêkan e hilbijartin di wexta diyarkirî de werin lidarxistin. Bi taybet jî aloziya ku li paytext Terablusê dewam dike. Lewma pêk hejmarekî zêde ji komên çekdar xwe nêzî avahiya hikûmetê kirin. Li herêma Sabha a dikeve başûrê welat jî di navbera hêzên girêdayî Xalîfe Hafter û yên hikûmeta Terablusê şer derket. Ji ber van sedeman zemînê qanûnî yê pêkanîna hilbijartinê ji holê radibe. Tevî ku biryar bû ku lîsteya dawî ya namzetên serokatiyê doh bihatane eşkerekirin jî lê ev yek nebû. Ji ber vê çendê tevî ku hefteyek maye jî namzet hîna nikarin dest bi kampanyaya xwe a hilbijartinê bikin. Wekî din rewşa hîn namzetên serokatiyê jî weke astengiya li pêşiya hilbijartinan tê şîrovekirin. Ji wan kurê lîderê berê Muammer Kadafî Seyfulîslam e. Seyfulîslam ji ber bûyerên sala 2011 an ji kuştina gelek mirovan berpirsyar tê dîtin. Namzetiya Serokê Hikûmeta Demkî Abdulhemîd Dîbeybê jî weke pirsgirêk tê qebûlkirin. حقيقة حكومة الوحدة الوطنية تعهدت أمام الشعب الليبي بأنها Endamê Komîsyona Bilind a Hilbijartinan Ebûbekîr Marada anî ziman ku pirsgirêkên heyî rê nadin hilbijartinên 24 ê Kanûnê pêk werin. Cour européenne des droits des hommes, ce sont nos conditions. Li aliyê din Neteweyên Yekbûyî, Yekîtiya Ewropa û gelek hêzên cîhanî tevî aloziya heyî jî alîgir in ku hilbijartin di wexta diyarkirî de pêk werin. Belê bînerên hêja polîtîkayên şaş yên rejîma faşîst ya AKP bo sedema ku her roja derbas dibe civak daxwaze ango daxwaza xwe ya ji bo roja beriya wê dike piştî ku lûtkeya xwe ya dîrokî dît Bankaya Navendî cara pêncemîn destwerdan di nava perê li Tirkiye ango dolar de kir îro dolar rekoreke nû ya li pêşberê lîreyê Tirkiye dît û asta Hevdeyan jî derbas kir. Ji destpêka salê ve lîreyê Tirkî 50% nirxê xwe li hemberî dolar wenda kiriye. Ev jî ji sala 2001 ve bênirxbûna herî mezin ya lîreyê Tirkiyê ye. Civaka Tirkiyê îro hîn bêhtir hejar û feqîrtir bû. Hêrsa ji bo parastina kursî û polîtîkayên şaş yên serokê rejîma AKP Recep Tayyip Erdogan îro civaka Tirkiyê hîna hejar û belengaztir kir. Dolarê Amerîkî li pêşberî lîreyê Tirkiyê rekor li ser rekorê şikand. Piştî daxistina faîzê ya Bankaya Navendî, dolar ji 17 lîreyên Tirkiyê derbas kir û lûtkeya xwe ya dîrokî dît. Li ser vê yekê, Benka Navendî cara pêncemîn ji hêla firotina piyasayê de mudaxileyê dolar kir. Benkê cara yekemîn di yek, sê, deh û sêzdeh Kanûnê mudaxileyê dolar kir. Li gorî daneyên Bloomberg cara destpêkê 650, cara duyemîn 400, cara siyemîn 500 milyon û piştre jî bi du bêhnok 5 milyar dolar destwerdan kiriye. Bi destwerdana dawî re heta niha 4 milyar dolar bikaraniye. Piştî mudaxileya xwe Benka Navendî daxuyanî da û ev tişt got. Ji bo pêşîgirtina li bênirxbûnê ev gav hatiye avêtin. Lê balkêş e ku tu karê Benka Navendî nîne ku destwerdanek bi vî awayî bike. Aborînas jî dibêjin çawa destwerdanên berê encam negirtiye, ev jî wê nikaribe rê li ber bênirxbûnê bigire. Piştî destwerdanê dolar daket 16 bêhnok şêstî û euro jî daket 18 bêhnok 81 TL'yan. Lîreyê Tirkî ku nikare li pêşberî dolar nirxê xwe biparêze, hefteyê bi 13 bêhnok 80 TL'yê dest pê kiribû. Piştî biryara faîzê ya Benka Navendî nirxê pereyê Tirkiyê careke din dest bi daketinê kir. Lîreyê Tirk ji destpêka îsal ve 50% nirxê xwe li hemberî dolar winda kiriye. Ev yek jî 2001 ve bênirxbûna herî mezin a di lîreyê Tirkî de ye. Bêguman yek jî sedema qeyrana aborî a li Tirkiyê, şerê dewleta Tirk a li dijî Kurdan e ku bi sedan milyar dolar ji bo kuştin û tunekirina Kurdan xerc dike. Belê her bi Tirkiyê em dewam bikin li Tirkiye rewşa karkeran bi bîlançoya dawiya salê re jî hîn bi awayeke zelal eşkere bû. Meclisa Ewlekariya Kar û Tendirustiya Karkeran ÎSIK rapora xwe ya 11 mehên destpêkiya sala 2021an eşkere kir. Meclisê got bêtirê 2000 karkeran jiyana xwe ji dest dane. Di rapora dawiya ÎSIKê de hate ragandin ku meha mijdarê 164 karkeran li ser kar jiyana xwe ji dest dan. Hate ragandin ku ji van karkeran 149 jê bi mûçe dixebitîn, 15 jî li ser hesabê xwe dixebitîn. Ji van 23 jê karkerên jin, heft jê karkerên koçber û penaber bûn. Karker herî zêde li Stenbol, Kocaelî û Enqereyê jiyana xwe ji dest dane. Di 11 mehên destpêkê yên salê de 2017 karkeran jiyana xwe ji dest dan. Li gorî rapora ÎSIK ya sala 2020an di nava tevahiya salê de 2427 karkeran jiyana xwe ji dest dabûn. Sala 2019an jî ev jimar 1736, sala 2018an jî 1923 û sala 2017an jî ev jimar 1970 karker bûn. Bilê em bi Japonyayê dewam bikin li bajarê Osaka yê eyaleta Japonyayê şewateke bi guman pêk hat. Ji ber şewatê 27 kes mirin, polîsan jî têkildarî şewatê dest bi lêpirsînê kiriye. Bîlançoya şewata ku di avahiya li navçeya Sonzaki Shinchi ya li eyaleta Osakaya Japonyayê derketî de girantir bû. Di daxuyaniya ku ji aliyê polîsan ve hatiye dayîn de tê gotin 27 kes mirine. Şewat şevê din li avahiyeke heşt qatî ku di qata çaran de pêk hat. Her çiqasî şewat di nava 30 deqeyan de hatibe vemirandin jî lê ziyaneke mezin a canî û madî bû. Li gorî şahidên bûyer dibêjin şewat ji aliyê kesan ve bi zanabûn hatiye derxistin. Li ser van îdeyan jî polîsan dest bi lêpirsînê kiriye. Welatên Rojavayê hewl didin Îran li mercên peymana 2015 a peymana nukleerî vegerînin, Taran jî dixwaze bi carekê de hemû cezayên ku ji aliyê Dewletên Yekbûyên Amerîkayê ve li ser wê hatiye ferzkirin bi carekê de were rakirin, lê lewaziya di danûstandinan de hêviya Tehranê ya ji peyman ango danûstandinê niha li Viyanayê pêk tên jî bi carekê de ber bi ji holê rakirinê ve diçe. Cîgirê Wezîrê Karên Derve yê Îranê Baqirî got, Hevdîtinên ji bo nokirina rêkeftina nukleerî ya çend hefteya ku dewam dike wê heta çend rojan rawestin. Li paytexta Awustralya Viyanayê ji şeşê Nîsanê ve danûstandinên di navbera Îran û çar endamên daîmî yên Konseya Ewlekariyê ya Neteweyên Yekbûyî û Almanya ve pêk tê. برخی از بازیگران و هویت‌های نامشروع. Cîgirê Wezîrê Karên Derve yê Îranê Elî Baqirî ku di heman demê de berpirsê şandeya Îran ya li Viyanayê ye axivî. Elî Baqirî diyar kir ku danûstandin wê ji bo çend rojan werin rawestandin. Ev gera heftemîn a danûstandinan e ku di navbera Îran û Amerîkayê de bi awayekî neyekser ji bo vegerandina rêkeftinê pêk tên. Baqirî li ser Twitterê anî ziman ku ew roja pêncşemê bi Dîrektorê Siyasî ê Yekîtiya Ewropa Enrique Mora û bi şandeyên din re ji bo nirxandina rewşê hevdîtin pêk aniye û wiha got, Me di vê hefteyê de pêşketinekî baş bi dest xist. Em ê îro komîteyeke hevbeş ava bikin û piştî çend rojan gotûbêjan dewam bikin. Dîplomatekî got, tê payîn ku danûstandin di bîstê heftê Kanûnê de ji nû ve dest pê bikin. Li gorî rêkeftinê, Îranê ji bo sivikkirina cezayên aborî yên Dewletên Yekbûyî ya Amerîkayê, Yekîtiya Ewropa û Neteweyên Yekbûyî li ser welat bernameya xwe ya nukleerî sînordar kir. reach the brink of a nuclear breakout. Serokê berê yê Dewletên Yekbûyî yê Amerîkayê Donald Trump di Gulana 2018 an de bi awayekî yekalî ji peymanê vekişiyabû. Tehranê jî ev yek ji xwe re kiribû hincet û 2019 an de dest bi binpêkirina qedexeyên nukleerî kir. Bi hatina rêveberiya Serokê Dewletên Yekbûyî ya Amerîkayê Joe Biden re, Washingtonê di meha Nîsanê de careke din dest bi danûstandinan kir. Di vê navberê de Serokê Rêxistina Enerjiya Atomê ya Îranê Muhammed Îslamî got, Serpereştên Ajansa Navneteweyî ya Enerjiya Atomê piştî çareserkirina nezelaliyên ewlehiyê û dadweriyê yên doh wê kamerayên xwe yên çavdêriyê careke din li navenda nukleerê ya li Kerecê bi cih bikin. Bi nêzbûna sala 2022 re êdî yek ji mijarên herî sereke yên derketine pêş diyarbûna budçeya ji bo sala 2022 e. Têkildarî vê yekê NATO'yê jî budçeya xwe ya leşkerî û sivîl ya sala 2022 eşkere kir, ji bo leşkerî milyarek û 560 milyon ewro û ji bo ya sivîl jî nêzî 290 milyon ewro hate diyarkirin. NATO pakêta budçeya nû ya ku wê 2022 were bikaranîn destnîşan kir. Ji ber berfirehbûna polîtîkayên NATO'yê di serdema nû de budçeyeke mezintir ji bo karobarên sivîlan hatiye diyarkirin. Di daxuyaniya ku ji aliyê NATO'yê ve hatiye dayîn de wiha hate gotin, Hevalbendan budçeya NATO ya 2022 a sivîl û leşkerî qebûl kir. Budçeya sivîlan weke 289.1 milyon ewro û budçeya leşkerî jî weke 1.56 milyar ewro hatiye diyarkirin. Budçeya sivîl a NATO ya li gorî sala 2021 8.9% jî zêde bû. Ev zêdebûn jî di warê lêçûna xebat û bernameyên sivîlan de ye. Budçeya leşkerî lêçûnên xebatên yên serfermandariya avahiya fermandariya NATO'yê û bername, mîsyon û operasyonên li seranserê cîhanê jî digire nava xwe. Merci, Michel. Merci à votre gouvernement. Ladies and gentlemen, colleagues, welcome to the first session. It's a pleasure to see you all here of the men and women wounded or killed in the line of duty. Belê li Etiyopya ku welatekî parzemîna Afrîkayê ye bêtirî salekî ye şer jê kêm nebûye, hêzên Eniya Rizgariya Gel ya Tîgrayê jî pêşdeçûnên xwe yên ber bi paytext Adîs Abebayê ve dewam dike, Têkildarî vê yekê Netewên Yekbûyî jî banga rawestandina şer li aliyan kir. Netewên Yekbûyî da zanîn ku şerê li Bakurê Etiyopyayê gur dibe û aliyên şer mafên mirovan bi awayeke giran binpê dikin. Cêgira Komîseriya Bilind a Mafê Mirovan a Netewên Yekbûyî Neda El Naşîf bi bîr xist ku hikûmeta Etiyopyayê meha borê rewşa awarte ragihandiye û da zanîn ku bi hikmên berfireh jî pênc heta 7000 kes hatine bincavkirin. El Nafiş da zanîn ku di nava kesên hatine desteserkirin de neh karmendên Neteweyên Yekbûyî jî hene. Nûnera Neteweyên Yekbûyî di rûniştina taybet ya Civata Mafê Mirovan ya Neteweyên Yekbûyî ya li Cenevê de ku pêk hatî, bal kişand li ser gotinên bi kîn yên dijî Tîgray û Oromiyan. Berpirsa Neteweyên Yekbûyî diyar kir ku ew gotinên ji aliyê karmendên hikûmetê ve jî têne kirin û da zanîn ku ew wan gotinan bi tundî şermezar dikin. In recent months, the conflict has further worsened and expanded. The gravity and scale of Belê zanyaran ragihandin ku li Antarktîkayê qadeke qeşayê dibe ku di nava pênc salan de parçe bibe, eger parçe bibe jî wê di asta 25%an de tevkariyê li bilindbûna asta deryayê bike. Zanyar di civîna 13 Kanûnê ya Yekîtiya Jeofîzîk ya Amerîkayê de hişyarî dan ku qadeke berfireh ya qeşe ya li Antarktîkayê di nava pênc salan de dikare parçe bibe. Qeşeya Thwaites ku bi qasî Florîdayê mezin e, di asta 4%an de ji bilindbûna ava deryayê ya salane ya global berpirsyar e. Li gorî dîmenên ji peykê, tirk û qeşa yên li vê qada qeşeyê ketiye ji bo ji bo jihevketina berpirsan jî dihêle. Her wiha germahiya oksîjê okyanosê ya bilind ku kêm ji be mirovahî jê berpirsyar e, gefê li qada qeşayê ya li rojhilat dixwe. Zanyar dibêjin eger ev refê qeşayê parçe bibe di asta 25%an de dikare ava deryayê bilind bike. Helîna qeşayê ya li Antarktîkayê salên dawiyê geleke zêdetir bûye. Li gorî zanyaran eger germahiya global derkeve ser sê santîgratê ya ji asta beriya pişesaziyê wê ev yek di asteke metirsîdar de bilindahiya deryayê mezin bike. Zanyar di civînê de diyar kirin ku ew li bendê ne terkên li qeşayê ketine di nava pênc salan de bike ku ev qada qeşayê parçe bibe. Belê bînerên hêja em li vir digihêjin dawiya bultena xwe ya cihane û dibêjin heta destpêka hefteyan ku roja duşemê bimîne di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.